Rojavay Kurdistanê dixwazin ku Sûriyeyek demokratîk de jiyan bikin li erdîgariyên dî de jî wekî gelên dî re dixwazin bi statûyek wek hev azad demokratîk jiyan bikine. Ji bo yê gelê me Kurd li her çar parçe Kurdistanê çawa ku îro bi dilê xwe, bi hişmendiya xwe, bi berxwedana xwe gelê xwe Rojavay Kurdistanê re ye bê saetê pîve jî her wext her dem ji bo statûya xwe ji bo nasnama xwe yê li ser piya be. Wê dîsa weke gotinê xwe li ser peymana cuda li qadê de li bajara de dorpêç qirkirin destdirêjî bikin hêja nediyare. Ji ber ku ne hêza demkiya Sûriyeyê dev ji êrîş û dorpêça xwe berdaye ne jî şîrîkatiyên wa weke dewleta Tirkiyê dev jî polîtîkayê xwe berdane. Îro ji bo piştgiriya gelê Kurd tirsa ku dilê wa de îro li ser pirs û sê çalê dikulin amadekariyê şer dikin. Ji ber wê ne îro ne sibe ne rojê pêşiya me de em ê dev ji çalakiyê xwe bernedin. Heta ku rasterast li wê derê mafê wa hebûna wa bedelên piştî 13 sala li awayekî rûmetî bi awayekî serfirazî bi awayekî hêzê li wê derê were qebûl kirin em ê weke gelê Şirnexê em ê weke gelê Cizîrê em ê weke gelê Botanê û tevahiyê gelê Kurdistanê em ê li ser piya bin